بردەفکە وەزارەتە دەرڤەیە رووسیا ڕاگەهاند و دانووساندن ناوبەرە بەرپرسên رووسی و تورکیتە دەربارەی ڕەوشە ئیدلیبێ بەردەوامن. دوهت کۆنگرێکی ڕۆژنامەوانیدا ماریا زاغارۆفا بەردەفکە وەزارەتە دەرڤەیە رووسیا ئاشکرا کرد و گوت کو وڵاتی رووسیا ڕژدە لەسەر ڕێکەفتنên xwe bi Tirkiyê re دەربارەی ڕەوشە ئیدلیبێ û vegera ewlehiyê li deverê û got ku di dema niha de jî danûstandin navbera her du welatan da ji bo rawestandina şer li Idlibê û gundewarê wê li Bakurê Sûriyê û vegera ewlehiyê û aramiyê de berdewam in. Ajansa Novosti ya Rûsî li ser zarê Zagarofa vegihist ku berpirsên pilebilindiyê Rûsî û Tirkî di peywendiyên xwe de berdewam in û bi hemahengî kar li ser rawestandina tund û tujiyê û êrîşan li ser deverên li Bakurê Sûriyê bi taybetî Idlib û gundewarê wê dikin, da ku di zûtirîn dem de rewşa bajarê Idlibê aram bibe. Herwiha berdevka Wezareta Derveya Rûsya daxuya kirin jî ku welatê wê nikare çavpoşiyê li kiryarên teroristiyê me tirsidar bike. Taybetî ew kiryarên ku bingeha hemêmîya leşkeriya Rûsî li gundewarê Lazikiyê û bingehên rejêma Esed welatiyên sivîl armanc dike. Di heman kongirê rojnamevanî de Zagarofa metirsiya welatê xwe derbarê rewşa Idlibê ya ku nihatê re derbas dibe derbirand û got ku ew gropên teroristiyên li Bakurê Sûriyê dimînin di hewlên xwe de berdewam in, da ku rewşa Idlibê têk bibin û rewş roj bi roj xirabtir û tevlîhev bike. Beriya du rojan jî welatê Rûsî rêgirî li pêş derxistina daxuyaniya Encumena Ewlehiya Navdewletî kir. Tê de berdewamiya êrişên rejêma Esed û Rûsya li ser Bakurê Sûriyê di encama wan êrîşan de rojana qurbanî navbera kuştî û birîndaran de dikevin bi tundî şermezar kir. Tevî imsekirina rêkeftina devera bêçek li Idlibê navbera Rûsya û Tirkiyê de di êlûna borî de lê hêzên rejêma Esed û Rûsya di operasyona xwe ya leşkerî de li ser deverên cuda cuda li Bakurê Sûriyê berdewam in ku di encama wan êrişên tund de sedan welatiyên sivîl canê xwe ji dest dana û bi sedê hezaran xelkên deverê derbeder bûn û dev ji mal û milkê xwe berdan.